Rêveberê Hevserokê me Komîna Welatparêzê me ku îro konferansa yekemîn a bajarê Kobanê bi di bin durişmeya komî avakirina komîn a di bin durişmeya avakirina civakeke demokratîk em hevalan dawetî deqakê rêzgirtin dikin. Şehîd Ronahî ya me ne sax in tu carî nabin. Û Lozan sedsaliya wê wê tê kerê, tê çû, êdî guherandin tê xwestin. Ew hêza ji Hazretî jê re tê çêkirin. A niha Îsraîl ev rola. Çawa ku Îslam Şîî es-siyasî. Pêkhatiyên herêmê wek miletî mentiqê, wek miletê Kurd, miletê Ereb. Di serî de hevserokê komînan ê meclisan, malbatê şehîdan, endamên Rêveberiya Xweser her kesekî ku li vir hazir û bi xêr hatin. Em zanin em di destpêkê jî em vê konferansê em pîroz dikin li Rêber Apo ên ku komîn esas girtin li saziyên malbatên şehîdan. Careke din armanc û hedefa komînan em zanin ji bona rêxistbûna û ji nû ve avakirina komînan em amadekariyê dikine. Di bin durişmeya komîn esasa avakirina civakeke demokratî ye. Em gî zanin komîn ji ku ve hatiye. Komîn ew kombûne yanî. Ji berê de jî komîn cî çareserkirinê ye ê em bêjin pirsgirêkan. Cî navenda qerarstandinê ye, biryaran e. Careke din di nav xwe de komîn hevserokê xwe pişinyar dikin û hildibijêrin. Û ji niva jî em bêjin lîcanê xwe ava dikin. Ji ber vîya wî careke din niha em li ser vî esasî jî em bi hevdin re em kê civakeke komînalî, civakeke exlaqî, civakeke siyasî bi hev re em kê çêkin. Bi rastî komîn ji naveroka xwe derketibû. Em gî zanin komînê niha ne wekî komînê berê ne. Komîn bi rastî ji naverokê derketiye. Gerese komîn xwe ji niva rêxistin bike û em bi hevdi re jî ji niva avakirina komîna em bi bi hev re çê bikine. Niha qanûna 13 a erk û misyonê komînan derketine di wir de hatî pêlikirin ser esasî erkê komînan û 15 lijne wê werin avakirine. Her lijnek jî li gorî xwe, li gorî ixtisasa xwe kar dişopînê bi hevritina qirarê distînê. Gerese jî em her kesek, em her kes xwe bihesibînin em endamê komînê xwe ne di hindir coğrafiya wê komînê de û em berpirsyariya xwe li hember wê komînê tam rakin. Rêber Apo di hindir bernamec û fikr û ramanê wî de çareserî ji bo va pêkanî Apo di wê çarçoveyê de hatine meşandin. Rastî ev ya yanî gelekî balkêş e. Tevkişîna me heye, nêrîna me heye, xebata me heye. Yanî ne tenê îroj Şelal Gendo li ew ye, li Şamê ye. Li hemberî va biryarana em di tevkişînê de ne. Li hember va tiştê ku dixwazin îrada miletê Kurd di hundir Sûriyê de ji hev bixin, Şelal Gendo yekî temsîl nake, teweccehekî temsîl dike, hereketeke temsîl dike, siyaseteke temsîl dike. Li hemberî vê siyasetê em tevkişînê de ne. Yanî vê tiştî gerek em vê di ber çavê xwe re derbas bikin. Yek, em dixwazin helwest yek bê ji bo bazar şer îrada miletê Kurd neyê kirin. 15-20 sal in bîtirî di ezma Sûriyê de bazar li ser vê dihate kirin. Digot mesela PYD îrada Kurd temsîl nake, QSD îrada Kurd temsîl nake, Rêveberiya Xweser îrada Kurd temsîl nake, kêlekê wê enekese heye, kêlekê wê nizam kî heye, kêlekê wê hinek ew ji xwe re çêkirine va Kurdên musteqilî hinek umela û ajan dewleta Tirk ji xwe re çêkirine ew ji xwestin bi nav bikine. Yê me li vir ew e, heval. Em yekrêziya Kurdî de'w dikin, di heman wextê de jî em dendir tevkişînekê de. Em rawestandina rengî selehan ku Rêber Apo gotî êdî were sekinandin. Tekoşîn nayê sekinandin, xebat nayê sekinandin. Lê di heman wextê de wê dertir wê tekoşînê de bin. Ji ber ku ev îrade, ev reng, ev xebat, ev siyaseta lihevkirina Rojhilata Navîn ku tê de were komkirin, gerek ev îrade bi ser keve ye. Yanî projeyeke wê jî bi rengî heye. Ji çi fayde dibîne? Em vekirî ji hev din re bêjin. Nerastiya ke. Yanî ev bi kurmanciya boz bibêjin derew e. Weke demokratîk de hemwelatiyek beşdar bi haya ku wî ew azad dibe takekes ku ji azadiya derewîn kêfê werdigire û ji hêla xweparastî ya kapîtalîst ve li dijî civakê tê kontrolkirin. Di rastiyê de rastî şêweyên herî hovane yên koletiyê tê lê belê îdeolojiya lîberal takekes wekî ku di nav civakê de ji azadiya Bê dawî kêfê werdigire, pêşkêş dike. Di rastiyê de takekes koleyek e, mûçeyî ye ku derfeta herî mezin a qezenciyê heye, asteke bê hempa di qonaxa dîrokî de misoger dike. Pirsiyariya exlaqî ye. Xwezeya demokratîk a komûnîst azadiya kooperatîf misoger dike, bi gotineke din, xwezeya siyasî xwezeya azadiyê de wekheviyeke xurt heye. Li ser vê bingehê pênasekirina rêyên pêşîn ên ber bi. Narîn Zerde, Rêveberiya Meclisa Bajarê Kobanî, wek tê zanîn biryara ku derketî ji Bakur Rojhilatê Sûrî ji bo konferansê komînan ku werine çêkirin li bajar bajar hate çêkirin, li ser astê kantona Kobanî bajar bajar hate çêkirin. Em wek bajarê Kobanî me li sê beldan çêkir. Li belda Taşçilûg û Şêran û Til Xezal wek tê zanîn girêdayî bajarê Kobanê ye. Niha jî em li ser asta Kobanê çêdikin. Bajarê Kobanê 14 komîngeh girêdayî me ne û heşt komîn in ê gundan in. Tê de hevserokê komînan û rehendê wan li vê konferansê hazir dibin. Bernama me tewcîhat têne xwendin, tewcîhatê seroketî ji bo komînan ku derket tê xwendin. Nîzam daxilê komînan li bo hevpeymana civakî ku hate derxistin hê were xwendine. Piştre em derî nîqaşê ji hevserokê komînan û gel re vedikin û em nîqaşê wan û muqterehatê wan digirin ku em kanibin bi encamne zengîn ji vê konferansê derkevin. Ji bo ku komîn Bîna berê ne cihê tenê guhertinê ceran û mazot û xizmetkarî be. Komîn bîngeha avakirina civakeke demokratîk e. Em di vê bin vê dirûşmeyê de em dest pê dikin, em dê reşî hê bibe bîngeha avakirina civaka demokratîk e. Wek tê zanîn jin di her derê de rola xwe girîng e. Yanî di her derê de bi rolê xwe radibe û tim dixwaze karî hanî ku bike karêkî aktîv û feal be. Û înşallah hê li vê derê jî di komînê de îsa hê rola herî girîng rola jin bê ye.